Roj baş bi giştî. Em zarokên rojê di vê wextê giran tîsayî de tenduristî û sebir ji we re dixwazin. Em hêvî dikin hûn hemû baş bin. Ji bo em li hemberî korona bi ser bikevin em li malên xwe dimînin. Wek malbat ji hev re bi kêf bin û ji hev his bikin. Bi hevre wextê xwe derbas bikin. Em zarok in, pêşa roja xwe bi xwe diyar dikin. Her car destê xwe bişo û xwe paqij bigire. Destê xwe baş bişon. Gewalt ist kein Schicksal und hat keine Begründung, weder in der Corona-Krise noch woanders. Wir machen Hausaufgaben und bilden uns weiter. Gemeinsam bleiben wir zu Hause und demokratisieren uns. Wir gehen nicht raus, um unsere Lieben zu beschützen. Wir stärken unser Zusammenhalt. Tu jî bibe mînak û li malê bimîne. Em ji hev hez dikin û hev diparêzin. Tu jî bibe mînak û li malê bimîne. Wir helfen im Haushalt. Û xwe paqij dikin. Ji bo dayika xwe em dibin alîkar. Wir bleiben zu Hause. Em li malê dimînin. Tu jî dernekeve derve. Kukî zaf delal paqij e. Wî delala min, pîpîka min. Zarok li malê dimînin. Hûna zarokê rojê we silav dikin.